Dembaş temaşevanê şar pirêz niha ez lê êk ji bingehê denganî me li parêzgeha Duhokê mêvanekê gel min e kurê êk ji desteserkiriyên Badînan e ku min divêtin ka bizanim ew çi peyam heye di îro de ew çi dibêjîtin. Kaka min heke bê fêrê zehmet nebîtin. Kaka min ev devên te baş tu spas bo ev derfete tu wekî kurekê êk ji desteserkiriyên Badînan te ev ro de çi heye bibêjî? Evro em daxwazê yanê li hemî polîs û pêşmergeyên Herêma Kurdistanê dikin. Deng bi kesekî bidin, wijdana wan a aram bibîtin. Deng bi kesekî bidin, êdî zulm lê nehête kirin. Êdî baredûxê Herêma Kurdistanê bête guhartin. Ev zulma vê gavê li ser xelkê Herêma Kurdistanê de yanî bi dengê xwe, bi penceya xwe wê biryarê bidin ku Ev hêza û ev desthilate bihête guherîn berev baştir. Evro tu ji Akrê hatiye vêrê te dengê xwe da. Tu çi dibêjî bo wan kesa ku evro dengdan de beşdarî dengdanê kiriye yan ew kesên de kesûkarên desteserkiriyên Badînan yan pêşmergeyên nûke vêrê de ku dengê xwe didin? Giring ew e di dubareke me ve, giring ew e her kesekî dihête dengdanê, çi hêzên çekdar bitin, çi xelkê medenî bitin, wîjdana xwe aram biketin, bi penceya xwe xelkê Herêma Kurdistanê neêxîte di baredûxekê xerabê wekî berî nûke de, belkî baredûxê xelkê Herêma Kurdistanê bihête guhartin li ser Desthilateka zalim û sitemkar nebîtin ku xelk bihête girtin, xelk bihête redandin, Maaş û pareyê xelkî bi hêta dizîn ta vî demê jî xelk divêtin bi xwe yanî wê şiûrê biketin êdî divêt hêzek bi hêta hilbijartin ku hêzek bîtin qabilî hukûmkirinê bîtin. Her wekî em evrokê hatîne me dengê xwe daye bi penceya xwe bi dengê xwe me jî çawa wana em siza dayne bû mayê 14 manga ye me jî ew ê siza day bi vî rengî. Bavê te yan hevalên wî ew ê zîndanê de çi peyam di ev rû de belav nekirîne ku bo dengdanê de ku me dît dihî ku Şêrwan Şêrwanî peyamekê belav kiribû û bavê te jî namekê bo te firî kiribû ev naverokê vê namê çi bû û çi daxwaz dikir? Naverok duhî kak Şêrwan Şêrwan Şêrwanî peyamek yanî bi têr û teselî belav kiriye bo hemî xelkê Herêma Kurdistanê yanî peyameka zor a giring e divêtin xelk xwe di vê peyamê bigehînîtin. Û bizanîtin baredûxê wan çend yê xerab e, baredûxê vê herêmê çend yê xerab e. Ev herême pêwîst bi hindê ye gorankarî tê de bihêne kirin. Peyama bavê min jî berî dengdanê bi çend rojekan peyam hebûye bo serokê herêmê, peyam hebûye bo seroka parlemanê Herêma Kurdistanê, peyam hebûye bo xelkê Herêma Kurdistanê ku yanî zilm û sitem ev desthilata vê deverê bi taybet zilm û sitemê ya diketin li hemî xelkê Herêma Kurdistanê, li xelkê vê deverê divêtin êdî eger hîç nebîtin xelkê şayiste bihête hilbijartin. Bavê te çi peyamê taybet bi we firê nekiribû li ev roda? Nexêr çunkî bo mawê sê hefte em neşiyayne digel pax bin, rêk bi me nehatiye dan ku têlefonê bikin yan tiştekê wisa. Ji ber hindê yanî baredûxê wan xirab e ew neşiyane peyameke bîtin yan tiştek li berî nûke de her gotiye yanî bi tenê ya giring ew e xelk êdî xelk çi hêzên çekdar bitin divêtin hêzên çekdar xwe netirsînin demê tu diçiye ser sindoqa dengdanê bizane tu yê çarenivîsê gelekî çarenivîsê neteweyekî welatekî dihilbijêrî ne çarenivîsê xwe bitin. Belê ev e yek ji kesûkarê desteserkiriyên Badînan bû ku navê wî Amed e kurê Silêman Zêbarî ye ku bo mawê pitir ji salekê di zîndanê de ye. Ev e wan zanyariya bûn ku li ser bavê xwe û hevalên wan di zîndanê de û peyama wî jî bû li evro de ku roja dengdanê taybet e û ew jî wekî polîsekê beşdarî dengdan kiriye ku evro Polîs wekî polîsekê beşdarî dengdan kiriye û wekî xwe dibêjî din ku ew wîjdana xwe murteh kiriye û ku dengê xwe daye kesekê dî hezê xwe.